Gelî biradera dema we xweş be dixwazim îro çîrokekê ji we re bêjim ser hêza aqil û hêza laş. Tedî şêr şahê daristanê ye. Rokê li daristanê li nav lawira teva, li nav heywana teva de got ez şêrê nav û deng, ez hêza min xurt e û kes nikare bi min ka ji min re bêjin bê li dinyayê kes dikare min Lawir tev di bêdeng man. Lê careke dî dubare kir, Ma kes wekî min heye? Ma kes dikare min? Ma kes hêza wî heye ku beramberî min bisekine? Di vir de rovî got ku wela yek heye belkî Ew ew beramberî te bisekine ji ber em lawir tev di jê ditirsin. Şêr bi hêrs got ew kî ye? Ka ji min re bêjin ez ê herimê, ez ê wî bixwim û ez ê wî tune bikim. Ev kî ye? Rovî got ku navê wî mirov e. Mirov kî ye? Şêr got, Mirov kî ye? Got, Ez nizanim bes ew dikare me teva. Şêr jêr got, Ka wî şanî min bidin ez ê herimê. Rovî got, Ez newêrim ez ditirsim. Got, Na na ji dûr ve tu şanî min bide û ez ê herimê. Şêr û rovî bi rê ketin, bi rê ketin di rê de dîtin ku cotkarî cotê xwe dike. Rovî got a ew ê haye, ew ê cotkarî, ew ê cot dike ew e. Şêr hat. Şêr hat silav lê kir gotin birove got e. Got ka ez û te em ê li hev xin bê kî ji me dikare kê. Ê cotkarî hinekî rawestiya û tirsiya bes di cih de jê re got ê min çekê min ne bi min re ye. Ez neşêm te wisa eger çekê min ne bi min re be. Got ma çekê te li kî rê her çekê xwe bîn û were got na çekê min li mal e. Ê got here û were va ez li vê rê me. Va li vê de li bende te me. Şêr di vir de ê cotkarî got, got na wela ez ji te bawer nakim ez tirsim tu bireve. Şêr got, Kuro ez bi nigê xwe hatime cem te û ez ji te re dibêjim ez ez hatime ez û te em em ka binevê kî ji me xurt e tu ji min re dibê tê baz di tê bireve got wela ez bawer nakim ji te tê baz di. Ê çare şêr got got tu çi dixwazi? Ê cotkarî şêr got ez ê te girêdim. Got çilo tê min girê di ku ez hatime bi nigê xwe û ez hatime em şer bikin tu ji min re dibêjî ez ê te te girê dim got wela ez ê te girê dim got ez te girê nedim ez tirsim tu bireve. Şêr got min girêt. Rabû ê cotkarî çû werîsek anî werîsek anî û û werîs xist qirka şêr de û ew bi dara kêvê girê da lê gelekî kin girê da. Ew ew werîsê xwe gelekî kin girê da ji bo ku şêr nikaribe tevgerek zêde bike. Di vir de û ew ew qenc şidand. Ew qenc şidand ku şêr nema karibe bilewite. Di vir de Piştî ku ew girê da, ew qenc girê da û dilê ket cih di ku şêr nema kari biflite, rabû çû misasa xwe anî û û bi şêr ket. Heta ew kuşt. Di vir de gelî bira yanî di vir de hêza hêza aqil zora hêza laş dibe. Me xwest ez vê çîrokê ji we re bêjim belkî em sûdê jê wergirin bi xatirê we heta demek dî em hevdu bibînin bimînin di xêr û xweşiyê de.